baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja delal, em ê îro bi hevdû re dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me çi ye? Em ê aliyên xwe nas bikin, naskirina aliyan. Ji xwe zarokên hêja û delal di wanê xwe di borî de me bi hevdû re aliyê bingehîn nas kirine. Aliyê bingehîn çi û çi bûn? Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr. Ji xwe aliyê me bingehîn ji kê diyar bûn me li ser dep wêne wê çêkir. Ji xwe va wêneyek dî me li ser dep çêkiriye aliyê bingehîn û aliyê navber jî me li ser nivîsandiye. Em ê bi hevdû niha dest bi waneya xwe bikin wê nas bikin ka di waneya me de çi heye. Em ê bi hevdû nas bikin aliyê bingehîn û yê navber jî çi ne. Ka werin zarokino li waneyê jî guhdar bikin. Zarokên hêja û delal vê dê dema dibistan ket betaliyê di, ket navberê, bû navbera havînî di. Alan çûbû gund mala bapîrê xwe, çûbû mala bapîr û dapîra xwe li gund. Ji xwe dibê hin lawirin jî kê bapîrê wî hebûn. Bapîrê wî hin lawirin xwe dîtkirin, li vê dê li ser wa lawira jiyana xwe didomandin. Hin caran li şev li şev ew dibirin û li vê dê berdan ber em bêjin berdan zozana, berdan zeviyan ji bo ew lawir em bêjin tîmar bê xwarina xwe bixwî. Li vê dê rojekê Alan jî bi bapîrê xwe re çû. Bapîrê xwe çû ku dê? Çû zozana em bêjin an jî ke em bêjin çû zeviyan ji bo va lawiran xwarin bikin. Lawirê xwe dan pêşiya xwe, Alan û bapîrê xwe lawirê xwe dan pêşiya xwe, çûn ku dê, çûn em bêjin kontara daristanê, çûn nava kontara daristanê. Zarokên hêja û delal dema çûn lawir ji xwe re diçêriyan, li vê dê lawirê we ê bapîrî wîna ji xwe re diçêriyan, Alan û bapîrê xwe jî li vê dê çi kirin? Agirek biçûk ji xwe re pêxistin. Li vê dê dema em dibêjin mirovê diçê Ber lawira diçê per pez, diçê ber çêleka, ji xwe re agirkî pê dixin. Vê dê Alan û bapîrê xwe jî çi kirîn? Agirek biçûk pê xistin û li ber rûniştin. Her du li ber wî agirî rûniştin. Alan çi dibêjê? Dibê bapîr, ma tu qet riya xwe şaş nekî? Tu çawa aliyên xwe nas dikî? Çi bers çi pirsî dikî Alan? Dibêje bapîrê xwe qet tu qet riyê xwe şaş nakî li vê dê. Mînak dema em diçin ber pez wextê dibe şev ne çawa tê vegerê malê, tê çawa aliyê xwe nas bikê, tê çawa zanibê mala te li kîja alî dikevê. Dapîrî wî çi got? Kam ê werin bersiva dapîrî wî guhdar bikin. Dapîrî wî çi dibêje? Dibê hinek zanebûn û hinek em bêjin tecrûbe ji bo vê pêwist e. Hinek tecrîbe û hinek jî kê zanebûn ji vî tiştî re divê. Dibê dema mirov li cihekî gelekî diçe, li cihekî gelekî diçe û tê, dema em bêjin mînak em gelekî diçin dibistanê, em diçin û tên ne, em gelekî diçin gulîstana dema em diçin û tên, li vê dê wê deverê ji ber em ji ber dikin, em wî cihî nas dikin. Bi zû bi zû ji bîr nakin û riya xwe ji kê winda nakin. Zarokên jewdeleokin ha min got mînak, pir çûn û hatina me li dibistana heye, pir çûn û hatina me li gulîstana heye. Ji ber vê yekê me rê hafiz kirî, me rê ezber kiriye, tu carî em winda nabin û riya xwe jî şaş nakin. Ji xwe ya girîng ew e ku mirov ji xwezayê fêr bibe. Dema em bêjin xwezayên hene bi me re, em li gorî wan xwezayan fêm dikin ne. Em bêjin riya me didin pêş riya me, riya me didin naskirin ji me re. Li vê dê Alan dibê çawa bapîr, çawa em bi riya em bêjin riya xwezayê em aliyê xwe nas dikin, bi riya xwezayê em fêm dikin. Bapîrî wî çi got? Ka me guhdar kin bapîrê Alan çi dibêjê? Bapîrê Alan dibêje ka li esmana binêre, dibê ka li ezmana li jor binêre, ew stêrik ku diberiqînin tu dibînî? Dibê di li ezmana çi hey zarokino? Li ezmana stêrik hene. Bapîrê Alan dibêje ka li ezmana min e, tu wan stêrikên diberiqîne dibîne? Alan çi dibêje? Dibê belê. Dibê bapîrê wî çi got? Got Alan tu ezmana dibînê? Tu wa stêrkê li ezmana ê got diberiqîne tu dibîne? Alan çi got? Got belê. Li vê dê dapîrê wî ew stêrka cemsêre ye, ew stêrka em bêjin ya cemsêre li ezmana her dem aliya bakur nîşan dike. Stêrkek heye navê stêrka cemser e, ew stêrk aliyê ku dê nas dike bakur nîşan dide. Dijberî wê na, dijberî wê stêrkê başûr e. Em bêjin aliyê stêrke li vî aliyê, dijî wê na li vê de vî alî çi dimînê? Dimînê başûr. Di vê de dibê eger em berê xwe bidin stêrikê, destê me yê rastê rojhilat e. Ev em bêjin aliyê stêrikê ev e ne, destê xwe yê rastê em didin aliyê stêrikê ev roj rojhilat e. Destê me yê çepê kîja alî dimîne? Dimîne rojhilat. Rojava, biborînin dibe rojava. Destê rastê aliyê stêrikê rojhilat e, destê me yê çepê dibe aliyê rojava. Ji xwe zarok normal hevdu nas kir destê rastê rojhilat e, destê çepê jî rojava ye. Ev her du aliyê me çi ne? Aliyên bingehîn e. Me nas kir vê dê aliyê bingehîn çi û çi ne? Rojhilat, em bêjin rojava, bakur û başûr. Ji xwe zarok min e li vê dê li gorî destê xwe yê rastê em dibêjin lê ser dev jî kê van nivîsandiye. Ji xwe zarok li gorî te dimînê, li gorî aliyê stêrika te dimînê û li gorî sekinandina te dimînê. Ji xwe min e nivayê Rojava li aliyê rastê dimînê. Çima? Ji ber ku em berê xwe me wilo dayîne lê dema em rokê dibînin an em stêrikê dibînin em destê xwe yê rastê dibe rojhilat û destê çepê dibe rojava. Ji xwe li gorî sekinandina te û li gorî stêrikê û rojê. Li vê dê em dînin, Rojava alîkî bingehîn e, Rojhilat aliyekî bingehîn e, Bakur û Başûr jî li cem me aliyê bingehîn in. Çend aliyê bingehîn li cem me hene zarok in û çar in. Ji xwe me hevdûr nas kir û me zelal kir aliyê bingehîn çi ne. Li vê dê hêdî hêdî em bêjin hêdî hêdî ro hilat, ro çû ava. Têrîjên wê têrîjên wê jî ji pişt çiya derketin. Dema li vê dê roj diçe ava hêdî hêdî ji pişt çiya têrîjê vê rojê derdikevin. Ne! Bapîrê Alan got. Ka em hevdu nas bikin dema ev bûyer çêbû bapîrê Alan çi got? Bi hevdu nas bikin dema ev tîrêjê rojê pişt çiya derket bapîrê Alan çi dibêjê? Dibê Alan bapîrê me ev e. Dibê çi? Bapîrê me ev e bar di waneya xwe de dîtibûne. Li vê dê çi dibêjê? Alan dibê bapîr me ev bar di waneya xwe de dîtiye. Li vê dê mamoste ji wan re şîrove kiriye ne? Li vê dê dema mamoste di ref de ji wan şîrove kirî li gorî stêrka cemserê, li gorî rojê di wanê xwe borî de me li gorî rojê jî me biribû naskirina alê ya. Dapîrî wî çi dibêje? We dervayî vê çi dît? Dervayî vê na ev wana ku mamoste ji we şîrove kirî. We çi dîtiye? Alan çi dibêje? Vê biriya konê moriyan. Zarok no tê bîra we di wanê xwe borî de me kunê moriyan me bir, çawa biriya kunê moriyan em aliyan nas dikin ne? Em dikarin aliyên xwe nas bikin biriya kunê moriyan ji bo ku ba em bêjin bakur sar e, dema bakur sar bê axê ji komê xwe derdixe, axê ji komê xwe derdixe morî dibe aliyê bakur. Aliyên başûr jî vekirî dimîne. Ji ber aliyê başûr germ e lê aliyê bakur sar e. Vê de zarokên hêja û delal me bi hevdûr nas kir, biriya stêrka cemser û biriya kuna moriyan em çawa aliyê xwe nas bikin. Li vê dê zarokên hêja û delal dapîrê Alan çi dibêjê? Her bijî ji te re. Çi dibêjê Alan? Dibê her bijî ji te re. Te waneya xwe baş girtiye. Waneya xwe baş ji mamoste û di ref de girtiye. Tu vê dara ku kevze li ser dibînê, zarokên hêja û delal di vê dê di waneya me de darek heye. Ev dar çi dibêjin dê? Kevze. Dara kevze. Dibê Alan tu vê dara kevze dibînî? Alan çi dibêjê? Dibê erê, ez dibînim. Wê darê dibînê. Dapîrî wî çi dibêjê? Dibê dar, dara, dar û kevir, dar û kevir. Dibê dar û kevir ji sermaya bandorê dibin. Dar û kevir ji sermayê bandor dibin. Aliyên bakur kevze digire da ku wan biparêze. Vê dê aliyê bakur kevze digire ji bo ku wan biparêze. Li vê dê çi dibêje? Di me got ji bo wan biparêze ne aliyê kevze digire da ku wan biparêze. Kevze, em bêjin kevze her dem, kevze her dem aliyê bakur nîşan dide. Her dem kevze aliyê başûr nîşan dide. Eger em jî kê zarok in û eger em jî kê berê xwe weke kevze bidin bakur, Pişta me dibe başûr. Pişta me dibe başûr û pêşiya me dibe bakur. Li vê dê zarok in û heger em destê xwe vekin, em wisa destê xwe vedikin ne? Ka hûn jî destê xwe vekin hewlo. Desteke rastê û desteke çepê ne? Li vê dê dema em milê me vê rastê dibe, dema li vê dê milê me rast dibe, me got aliyê rastê çi ye? Rojhilat e. Me got aliyê çepê çi dimîne? Rojava. Pêşiya me bakur e û li pişt me jî başûr e. Li vê dê biriya destê xwe jî kê em aliyan nas dikin. Xwe lê zarokên hêja delal nigî me got wê di vê wêneyê de em bêjin wisa em dikarin bêjin aliyê rastê dibe rojhilat û aliyê çepê dibe rojava, bakur li pêşiya em pişt pêşiya me ye û başûr jî li pişt me ye. Li gorî sekinandina xwe em ê aliyan nas bikin. Zarok no li vê dê Alan çi dibêje? Alan dibê ez vê dizanim. Me li vê dê çi nas kir? Me nas kir got Alan aliyên xwe biriya destê xwe nas dike. Li vê dê çi got? Got bapîr car em bêjin çar alî hene. Me got çar alî bingehîn hene. Çi û çi ne aliyê bingehîn zarokên hêja û delal? Rojhilat, Rojava, Bakur û Başûr. Em va her çar aliyê bingehîn jî kê ji bîr nekin. Me di waneya xwe de biribû. Alan dibêje dapîrê xwe me di waneya xwe de biribû. Bapîrî wî çi dibêje? Pir baş e. Tu zû fêr bûye. Dibê pir baş e Alan. Tu zû tu fêr bûyî, tu zû gihiştî vê wanê. Ev çar aliyên ku te gotine aliyên bingehîn in. Ev her çar aliyê ku Alan aniye ser ziman, ev her çar alî aliyê bingehîn in. Di navbera her du aliyan de aliyê navber jî hene. Çi dibêjê? Dibê di navbera du em bêjin di navbera du aliyên bingehîn de aliyên navber hene. Ka zarokên hêja û delal ji xwe li vê wêneyê temaşe bikin, wêne li ser debjikê me xêz kiriye. Di vê de me nas kir ku aliyê bingehîn çi û çi ne? Ev yek, dudu, ev aliyê bingehîn in, sisê û çar. Ev her çar aliyê bingehîn in. Di navbera her aliyekê de aliyên navber jî hene. Wek ku em dibînin di navbera Rojava û Başûr de çi heye? Başûrê Rojava heye. Di navbera Başûr û Rojhilat de çi heye? Başûrê Rojhilat heye. Di navbera Rojhilat û Bakur çi heye? Bakurê Rojhilat heye. Di navbera Bakur û Rojava çi heye? Bakurê Rojava heye. Zarokên û vê dê dema me nas kir çar aliyê bingehîn hene, hemberî wê çar aliyê navber jî hene. Ji xwe niha me li ser dev jî şîrove kir. Ji xwe zarokên û aliyê em bêjin aliyê navber jî ev in, me niha li ser dev şîrove kir, çar aliyê navîn cem me hene, hemberî wê çar aliyên bingeh jî hene. Di navbera Başûr û Rojhilat de me got, Navbera Başûr û Rojhilat de me got çi heye? Me got Başûrê Rojava heye. Navbera Başûr û Rojhilat, Başûrê Rojhilatê heye. Navbera em bêjin Rojhilat û Bakur çi heye? Bakurê Rojhilat heye. Di navbera Bakur û Rojava çi heye? Bakurê Rojava heye. Zarokên hêja û delal ji xwe wana xwe me nas kirin li ser çi ye? Ser naskira naskirina aliya ye. Li vê dê her heşt aliyên xwe me nas kir ku çar aliyê bingehîn hene, hemberî wê çar aliyê navber jî hene. Alan çi dibêje? Alan dibê hêdî hêdî biçin malê, dema beriya ye, dema bû êvar Alan û dapîrê xwe hêdî hêdî diçin malê. Em lawir jî bibin mala mala dapîrê xwe, lawir jî dan pêşiya wan a, ew lawir jî bi xwe re birên malê. Di vê dê zarokên hêja û delal, wana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me agahî cem we çêbûn, hûn jî dikarin biriya rokê an jî biriya stêrka cemser û dikarin aliyên xwe nas bikin. Me got biriya çi dê em nazanin aliyê xwe çi ne, biriya ku na mûriyan. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê pirsên me nirxandinê jî hene, ez bi hêvî me ev pirsên nirxandinê Hûn li malê çareser bikin weke karê malê ji we re ye, hem ji kê hûn dikarin wêneyan aliyan jî li cem xwe li ser pelekê xêz bikin û her heşt aliyan binivîsin ji bo hûn aliyê xwe yê bingeh nas bikin û aliyê xwe yê navber jî nas bikin. Zarokên hêja û delal li vê dêwana me bi dawî dibe, ez bi hêvî min bimînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.